Ezmûna dua dest pê kir li îro sêro me me dest pê kir. Şanda Komîta Nirxandinê ji Dîwana Wêjeya Bakur Rojhilatê Sûrî û Desteya Çandê Kantona Cizîrê û hin rewşenbîr û nivîskar Komîta Nirxandinê ji bo encamên encamên ezmûna dua bigirin par bikin bi zaroka re. Şandê wan derketin bajara û têkelî bi zaroka re kirin, hevdîtin bi war çêkirin û ji xwe ji war şîrove kirin bi rengê ezmûna dua çawa yê çilo yê. Ji xwe bajareke me çû serdana we kir, Rimêlan bû, Tirbespî bû, Amûdê bû, Qamişlo bû, Hesekê bû, ji xwe ew saziyê de wek saziyên bêjinê zimanê Siryanî bûn yanî ew giştê hatin beşdar bûn. Em ana hazir dikin ji ezmûna siyare lê ema bi giştî wek em bi berfere bêjin ezmûna dua çawa yê dema ge ew pirtûkê çîrok çîroka ew çîrokê me li zaroka bela kirin ji xwe ser her du nifşan nifşê ji 10 ê zaroka ji 10 heta 14 salî ê ciwana ji 15 heta 18 salî ew pirtûk li wan hate bela kirin piştî xwendin û Eynî wê pirtûkê wê şîrove bikin yanî bi rengekî nivîskî em karibe telxîs yanî naveroka wê berhemê wê deynin ji komîteya nirxandinê re da ku em zanibin em karibin yanî bigên wê wateya wê yanî Ser bi sekinê nû ge va zaroka ev pirtûka ya xweşik zane binirxîne bi rengekî nivîskî xweşik zane bersiva wîna bide dema dema ew çîroka ki çêbûye dema wîna cihê wîna yanî zeman û mekan kesayetê lehengê van çîrokê xwendinê me weke wateya wê çi ye encama wê çi ye yanî ev sana giş ji zaroka hatî şîrovekirin û hatin nivîsandin bi rengekî berfireh ji hêla zaroka ji xwe wek min got bi hersî zimanayî zimanê kurdî û erebî û siryanî. Pêşbirka pêncayî yan dewra pêncayî ez karim ji ser bînim ser ziman bi nava yanî bi zimanê kurdî sê nivîskar cem e derketin ciwan in berhemê xwe çap kirin yanî wek dibê mecmua qisasî berhemê xwe çap kirin ji çîrokan û yek bi zimanê erebî Derket ew jî romanek nivîsan çap kir ji li li Şilêr û niha ka romanekê di dinivîsînê. Yanî mebesta me dema gava mero piştgiriya zaroka bikire dema xwe pir bi wan em karin nivîskarina pispor derxin, nivîskarên paşerojê derxin, em karibin piştgiriya wa bikin û demê pêş jî me ji war gotî kesên ku bixwazin berdewam bike, em perwerda ji war çêdikin, têkeliya hîn dan yanî mebesta em jî dan û sendina me bi zarokan xelas nabe, bi dawî nabe yanî em timî dan û sendinê dan û sendinê têkeliyê de ne tiştê ke hewcedarî wan e wek mesela nîqaşatê çêdibin ji rojê tê re ji bo ke em karibin alîkariya wan bikin ew jî berhemê xwe binivîsîn va ji serê yani em dibêjin çar pênc nivîskar cem me derketin berhemê xwe çap kirine di riya dîwana wê jere di riya Şilê da weşanxaneya Şilêrê re.